Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê Girê Qoça pîşberê Zaxoga Bahdîna Çiyayê Bîxê binya Çiyê Cudiyê Mirada milê me yê rastê jî Rojava ye em niho nêvenga sê dewletên dewlemend û pîroz de ne. Temaşevanên hêja em ê vî gundê he çend nêrînên wa Gotinên me û em ê bistînîn û kerem kin em hev re herin gund temaşevanên hêja û delal. Û xwişka min ka tu çawa nî, tu baş î şile? Xêr û silamet ser çava, hîn ser çava hatî, hîn xêrê Xwedê hatî. Xwedê me ji me koçeyî ke li deşt û zozana nala xurê ser hêsin ez bêj te meydan tehtkê berî û banehî dotin û her tişt me kiriye. Belê tu kî milet bî navê te bi xêr? Navê te bi xêr? Heval dibêjin navê Zerê ye. Hema bila Zerê bi. Ez de zozan Zerê xweştir lê hema bila Zerê bi. Ne ere Xwedê nav zozan Zerê xwe Zerê nexweş e. Bila çi bi navê te? No bêrîvan bi. Ez de bila kerem ke xwişka min. Çi bê? Tu kî miletê tu xwe bidî nasî? Xwedê ez xêrigî me. Ez xêrigî me û em ji mala Emûsiyê ne û ev gundê me ye û ev îro daweta me ye û Ser xêrê be. Erê wela Xwedê xêra bide te jî û Tu gunda dimînî an tu Silopya hatî? Em Silopya dimînî. Em jî îro hatîne vê de maltiyanên min in û ev he tiyê min e û ev kurê tiyê min e û ev jin tiya min e û ev ji tiyê min e û Ser çava xêr Daweta me ya em hemî miletekî û birayinekî aîlece em hatîne û Tu her dem Silopya de jiyan kir, tu ne gundayî. Dem em Silopya me jiyan. Vê de bakeş Silopya xweş. Em em ji vê dê bî. Em ji vê dê lê em çûyî Silopya. Ere wala em ji vê dê bî. Em ji xweyî paz bî lê em çûyî. Em nû aîla me li vê dê xweyî paz in. Em ji hatîne nigo daweta çî diye no. Çin Zuzanan hûn naçin. Na la em naçî Zuzan. Na la em. Bes hem hûn deştê ne hele. Em deştê ne û pazê xwe li vê dê xweyî dikin û bihar û payîza ev cihê wa. Belê. û em miletik belî ne û her kes me nas dikit. Miletê xêrgo belî ne. Navê me heye rastî. Hemû xêrgî pêtir Silopya hene ji Cizîrê pêtir ne weye? Elo pitir hene. Yên Sûrî li vê dê biyan ji xwe kes ji xêrga pitir nebî. Rastî temaşevanê ji pîşberê me hema bije Hemî xêrgî ne. Kîlometre ji tîtinîne Sûriye, Rojava ye. Nêvenga me û Rojava ava Dîcle diherike. Ava Dîcle jî Tirkiye de 550 kîlometre dirêjaya wê heye. Heta diçe Şertil Ereb, ava Firatê jî tê ser diçe ser Şertil Ereb. Yanî pîşberê me û Sûriye niho yanî kîlometre yan heye on tunîne ne waya xwişka me. Belê. Eda tu sax bî, tu her hebî. Mama navê te bixêr? Navê min Salih e. Birê Salih tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah rihê te sax be ser serê min, ser çavê min, tu ji wê dê heta vê dê ser serê min hatî, ser çavê min hatî, ez sîpasiya hewe dikim, ev hatina hûn hatîne me û hûn hatî seyra daweta me û nê miletê me de hûn ê hemiya bînî û elhamdulillah aha miletê me hemî koçerê wê li here û em ê hatî daweta we. Warê hemo îro nasibê me hat vê dê. Niho Nasîb, mirin, mêvan ev her sê tiştê he ne xewn û xeyala insana de çêdibe. Nasîbê me îro vê de bî em hatî vê di re derketî em bî mêvanê hewe ev pêşwaziya qedr û qîmetê hûn didî me em spasiya hewe hemîçka dikî birayê sale. Serê me hatî, ser çavê me hatî. Tu kî miletî tu xwe bidî nasîb? Xwedê ez xêrigî me, xêrigan dibêjî xêrgan eşîretî. Belê. Em hemî miletê yek û em yêdû keyfxweş în û em gelek sibheta me têde xweş e. Erê Xwedê. Ez neçûme zozana. Tu bes deştê mo ye. Bela deştê Xwedê da me heta niha zil deştê. Ev salên te yên borî vî gundê de behsa berê bikî ji me re hewe çawa jiyan dike pîşan û 40 sala 50 sala. Karî dike me, rêjberî dike me. Paleyî dikir, me şixrelê dikir, me cencere dikir, me hilavêtinê dikir. A Xwedê me ev îşê he dikir. Heta em hatî Silûpya wela hemî tişt çû. Erê Quran. Ema vê dê gelek Silûpya xweştir e jî. Xwezya mala min here bîya bila min tu tişt nebîya. Were em ê bînî hema em ê te bînî vê dê. Em ê mala te vê dê çî. Hecî Eliyê pizmamê min dibêjî were here. Erê wela Bawer bike vê dê gelek xweş e. Xweş bêja vê hoga Xwedê dayî, vî tepeyî, vî gira bilind hemî dera bibîne. Wiha Dêrik, wiha Sûrî, wiha hemî der. Êraq gelek xweş e Xwedê ava kî. Dewlet tu ser çava hatî, tu bibînî xêrê xweşî de spasî Ser serê min, ser çavê min. Xwişka min navê te bixêr. Navê min Xeyîce. Xwişka Xeyîf çayînî tu baş îşallah. Serê min hatî, ser çavê min hatî, tu gelek xêr û selamet hatî. Xwişka min maşallah te holê rewşa xwe te yê girê te biçî dawetê, ber dawetê tu çî lema. Xêrê be ev daweta me ye, Xwedê Teala xêrê bide tu bike nesîbê her kesî. Em Xwedê keyfê bide, em koçer bê ez keça Hecî Mihemed Emûsîra me ve 20 sal e ma nalê qoça de, sih 40 sal jî tê he. Ve 40 sal e vî gundê de. Erê Xwedê, boy me hezar me hebî. Erê Xwedê, vê ca Rabê da pizmamê xwe, ewa jî wê malê jî mala pizmamê min, mamê min Hecî Cangî jî hezar mih tê hebî heyî. Em deşt û zozan li çoyî kurê Hecî Mihemed zilamê miqabilê nêv cimî me xêrga de nebî. Tu çoy kî zozana digere? Em çoy Serhêsin, em çoy Ferreşînê, em li çoy Çelebeş, em li çoy Warê Milê, em li çoy hemî dera. Heta Wanê jî em çoyne heta Xilîce jî. Bîra te ew roj tên û tu mal de dema difikî çi tê bîra te? Em çona gol cemedî elles xwezga zozana dixwaze. Elbê xwezîn her zozana biga zozana bimiye. Erê Xwedê eşîra me jî derbas bî milê sorî. Ez jî gelê Me li wa jî bi. Ez jî gelê hij zozana dike. Hingî dayikên xwe xwişkê xwe ez bîne ez her dem jî hebila navê te zozan bi. Em jî dibêjin hema bila navê navê me Zozan bi. Ser xatiya te navê min jî bila Zozan bi. Ew xwezaya Zozana xweş e, ew heliza wê, gul û nêrgizê wê, sosinên wê ne weye? Sosinên wê, gul û nêrgizên wê, mêrg û çîmanên wê hema gumçika ser zerê û siya wê holê li hêja. Wele keyfa me jê re li hema paziya û serberî qerfil kir. Tu ji me re behsa hingê bikî. Jiyana hingê yanî zaten tehb û îze hebî. Hûn lingê diçan jî. Jiyana hingê çawa dimeşe? Hewe çi kar dike? Çi War war çoyê heta zozana. Me ji vî warî bal ke em çoyê dî. Wele wele heta em gihayî masî rûg û ferreşînê û û dere gerê û girê hezna û wele em pê vel çoyî. Erê Xwedê. Wê de mesela zemanê te de te rojê te pazê xwe de dûto te mostê xwe şîrê xwe te dixisa panîrê hemî te çêkir. Erê Xwedê min çêlkê hezar min te bî ez serbêr bî min panîrê xwe çêlkê el çopalîna xwe min şivana re hemî tişt çêlkê. Erê Xwedê me kel û balavên xwe li kir. Debra xwezga wa roja. Wa hem xwezga wa roja. Tu ser serê min û boyê min hatî, ser çavê min hatî, oxira ta xêrê be. Spasiya te çi ser. Eyallah ser çavê min, ser serê min. Momo tu çawa yî, tu baş î şila? Tu ser çavê me hatî, tu ser serê me hatî. Xwedê te, Xwedê Teala xêra hewa mezin bike, hîn ser serê me hatî. Xwedê hewa ser serê me kêm neke. Tu sax bî. Mamê Hecî Elî zaten pîşiyon hûme hevdu dîtibî Silopya. Belê me got em ê rojê bê gundê te îro bî qismet. Em gelî keyfxweş î me tu nas kî, em hatî gundê te. Û tu kî milet bî, tu xwe bidî naskirin ji temaşevana re. Tu ser çavê me hatî, Xwedê em xêrî gînî birader. Tu fecî qemerê. Erê em xêrî gînî, Qurana te xwendî em xêrî gînî, em çûyîn zozana, jana me ser heyvên bî. Wala ve çend sal ge Xwedê ez dîn za kî tarîqe min here. Axî jana me ser heyvên bî, em xêrî gînî. Em teya zêvga spêrtî em hemî mirovê nêkî, em birê nêkî. Em miletî ne yanî ku em mirovê nêkî, em birê nêkî. Ê car ewa me ji kesê nîne. Erê Xwedê. Em kevê eynî zûzanê ne. Erê Xwedê em hemî kevê zûzangê ne em mirovê nêkî. Em birê nêkî. Bêje jiyana he vî gundê de jiyana vî gundê ser çi ge mesela? Xwedê jiyana vî gundî em ekserî ser heyvê ne. Ser heyvê ne û hine erebe ve ne çi Iraq Xwedê ev. Erê Xwedê. Hûn genima diçînî naçînîn? Qedirê Xwedê em naçînî. Çira mama? Xwedê birada erd me nîn û gobre giran e û nizam mazot giran e û erd yê xelkê em îcra bigirî em em naçînî. Yani ser û dilê me hûn jî holê rehettir e. Erê Xwedê ser û dilê me holê rehettir e. Erê Xwedê. Roja te çawa di borok binda mesela? Roja me ez gorî Xwedê bê baş li borê. Em heywanê xwe xweyî dikî û ev zilamê em ser milkê wî Xwedê gelê nestêle, gelê însanê, gelê camêrê. Xwedê milk jî nê Çi pazê xweyê dikî tu? Me ser xweyî dikî. Erê Xwedê me hên serin bizinin. Xwedê pazê me nexirab e. Belê Xwedê silamet. Zaro çi îşê dikin zarokên te? Xwedê pêxembera birada min zaro nîn. No, Xwedê silametiyê bide. Xwedê ji te razî min zaro nîn. Lê Xwedê yên zarok heye zarokên me hene şwîfêlin, hene ji xwe re lixwînin. Wele milatiya ked e. Belê rast e. Erê Xwedê. Ede bila tu her hebî birayê Hacî Elî, tu bibînî xêr û xweşî de xatirê te mama. Serê ma hatî, tu ser çavê ma hatî. Sax bê, spasê te ki Hacî. Xwedê Teala kê ba hewa neke ser serê me. Gel sax bê. Mama navê te bi xêr xwe bidî naskirin. Navê me Hecî Husên e, ez Xêrîgî me, kurê Hecî Eliyê Şewêş im, em Silopiya Rûnê. Halê te, rewşa te? Xwedê elhamdulillah şikirê Xwedê baş e. Ama me îro mehlê te maşallah gelek xweş dît. Yani tu her dem holê mehlê te xweş e û îro tenê holê xweş e. Em îro dawetçîn he. Bija me ji mehlê me te dî gava miletê Kirmancê Kurd çi dawetê piçkê xwe marêz dike ewil dike rêyê xwe ewil dike. Xwedê wê gavê. Çava hatî. Tu çi karê dikî? Tu jiyan çawa dimeşê? Xwedê ez te re bêjim hemî keda dinyayê min kiriye. Belê mesela. Şivanî, cotyarî, paleyî, ez te re bêjim koçerî me hemî kiriye. Belê. Û en Xwedê bê gavê tu carî min carî ji me kiriye. Bi gavê em Silopiya rûnê xulamê te bi zaroyên heyî mezin bîne. Belê. Ji xwe re şixul û şofêrî me berî ked û med gel kin. Baş e elhemdulillah îdare baş e. Bila tu jî ser çava xêr silamet hatî û tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşî de em spasî te dikî me holê tu dîtî jî tu her hebî. Em ji gelê memnûnî dîtina hewa û te û hevalên te em hemiya ji spasiya hewa dikin hûn ser çava. Sax bê spas. Lê temaşevan hêja hêja gund em çend nêrînên dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em distînî bawerim bername dilê hewa hemî temaşevanên hêja ne. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Bahadîn Alqiş e. Ez eslê xwe eşîr olarak em xêrîgî ne lê bes ez em Silopya jiyan dikî lê aîla me piranî li vê dê ne. Debara wa jiyana wa ser sewalkarî ye. Li vî aliyê me aliyê bakur çiyayê Cûdî ye. Aliyê başûr çiyayê Bêxêr e. Vî aliyê dî jî rojava Rojava ye, milê aliyê Sûrî û ava mezin û ava Dîcle jê re dibêjin. Em ê her sê gotin e. Em sê vê sêriyana her sê parçên welat de ne, em jiyan dikin. Jiyana vê de xweş e. Em spasiya ji bona dengê bota hatî vê de em spasiyê wê dikî. Jiyana gunda piranî debarî ser heywaniye, sewalkarî ye. Ev insanên me vê de malbata me nêzî 40 salan e ser vî gundî ne. Çu astengî heta no jiyan nehatiye kirin. Em aliyê jiyana Kurd Kurdewarî de. Spasiya dengê botan dikî. Tiştê tiştê me yê kevneşopiyê kurdî, gelemperiyê me, kultura me, çanda me, hûnera me li din nîşandan nayê windakirin. Her çiqan nivîskî hebit jî nivîskî hebit jî dema wêne hebit, dema vîdeo kişandin hebit ev tişt nayê windakirin. Ez hêla xwe jî bêjim jiyana min ya piçûkatî li vî gundî derbas bî. Ez li vî gundî mekteba yekemîn min li vê dê xwend. Em sê kîlometra çûyî gundê Rûbayê mekteb me li vê dê xilas kir. Piştre em çûyî navça Silopiya li wê dê min mekteb xwend. Heta me mekteb lîse mekteba navîn xilas kir. Min sê sala mamosteyî kir. Piştî hingê ez ketim nava aliyê siyaseta BDP'ê de serokatiya navçeyê min kir. Ji bona gelê xwe min bedelek dayî ez ne jovan im. Ji bona biratiya gelan, ji bona insanetiyê, ji bona jiyanek wekhevî. Ji bona mafê mirovatiyê me kedek dayî bit. Em deyndarê gelê xwe ne vî alî de ez dibêjim. Û dîsa kevneşopiyên me yê kurdî îşte îro daweta birayê min e, birayê me Izêr. Em ji babgê mala Emûsîran e, xêrîgî li vê dê nêzî sed mala Silopya jiyan dike. Nêzî 50 60 mala li Cizîrê jiyan dike. Ez dibêjim li Wanê xêrîgê hene, eşîra me ya dî piranî li Rojava hene. Em jî Konfederasyona Şilidî îşte eşîra Teya, Kiça, Xêrîga, Batiya, Mîsareşa ji van re dibêjin eşîra Şilit, Konfederasyona Şilit. Îşte eşîra Xêrîga jî girêdayî vê ye li ba Başûrê Kurdistanê jî Iraqê ji Zaxo sê gundê we hene li Rojava li milê Dêrika Hemko û vê deriyê Sêmalka wê heremê pênc gundê Xêrîga hene. Mezinê Xêrîgayê li Rojavayê Rojava Mihemê Emer e û yên dî jî rûspiyê me yê vê dê jî hene. Wekî dî çi pirsgirêka me û çi eşîra û çi gunda û çi kesayeta nîne. Em hemî birayê hev î. Her çiqas Navê eşîrtiyê hebe jî wî lingê eşîrtiyê em narênî nêrînî. Em hemû gelê Silopya tevayî gelê herêma Botanê em birayê hev î em kurd bi tirk bi çi bit. Ji bo em daxwaziya me jiyanek hevpa û jiyanek azad e ji bona her kesî. Mafê jiyanê, mafê xwezayê, mafê jinê, mafê zarokî, mafê heywanetê bê parastin. Em jiyan dik welê dixwazî li waseteya dengê Botanê birayê Mihemed jî ev tiştine gelek te ziman cuda cuda gundên cuda têne ser em gelek keyfxweşîn dawetên me keyfxweşiyên me şînahiya me daristanên me çolên me newalên me tênin ser ekrane din naskirin. Em pê va tişta gelek keyfxweş în. Spasiya dengê Botanê dike ji bona hatina gundê me. Ji vê de jî dibêjin Newalê Qoça gundê Xêrigan e. Aliyê me jor eşîra Teyan e. Milê dî jî Rihaniyê Robayê. Ev gundên cîranên me ne û serê biyê. Em ji cîranên xwe gelek hez dikin, gelek baş in. Tu her hebî, em jî spasiya te dikî, naskirina te û daweta her jî dil û can ser xêrê. Bi rastî me ha ji dawetê tu nebî, em jî rast gele hatî, gotin gund dawet em çend dîmenên dawetê jî em ê bikişînîn. Lê xebera me jî tu nebî yanî rast gele em hatin. Belê hûn ser çava hatî, tiştên holê rastî ji mirov re dibe surprîz û keyfxweşî, kelecana me hîn Coşa me, şahiya me parvekirina hewe. Em keyfxweşî spas dikin ji bona hewe û dengê Botanê hûn ser çava hatîn. Navê te bixêr? Navê min Payîz e. Payîz çanê tu baş î? Wala tu sax be me tu baş î? Payîz e vê meha biharê hatiye govend û dîlana. Belê. Ev navê holê xweş kê te kiye xwişka payîz? Bayê min li min kiye. Dewla ser çava tu çawa yî tu baş î inşallah. Tu gelî sax be me tu baş bî? Tu sax bî spasî hewetî. Em jî her dem gunda digerê. Em rast gele hatî vî gundê me rênî dawet e me got çend nêrînên hewe jê me bistînîn. Wala heq qenc kir. Roja te çawa dibore? Xwedê wele el çi dersxane û wele dibore yanî. Ez xwînima îro jî em hatine vê dew. Hûn hatine dawetê. Belê. Dewlet tu ser çava xêr silamet hatî. Tu her hebî dersê te xweş in. Aa baş e niho dibore kayê çawa çê. Ne kayê çawa çê. Dewla hevala pahîz. Wey dî hûn çend birane çend xwişkin? Em ne em sê birane. Belê. Pênc birane şeş xwehê. Hûn jî xêr gîne. Belê. Te ji bê kir an. Ka dîsa bija çend in? Em bu me du jinanî me ew bê. Du jinanî ne. Yê di duê jî em ê wajî hesab kê. Yê jî çar in yê me jî neh in. İşte gotiye ji malê ji te bibe sat mal. Ev nigo biye du mal hîn tu heşt mal jî kêm in. Aynen. Ne waya nêrînin me Kurda eynî welî tê gotin yanî. Ne waya? Eynî welî. Devla heval pahîz tu her hebî û tu bibînî xêr û xweşî de spas. Serçe spas xweş. Sağ spas. Dayê navê te bixê? Navê min Behiya ye. Xwişka Behiya tu çawa nî tu baş î? Ser çavê min hatiye ez gorî. Davetên heve tirgalên heve maşallah hemî çi yöreselên hemî. Ser spehî ne, koçerî ne ve 50 sala em ê li vê dê. Em koçerî, em çoyê zozana, em li hatî û em dîsa eyn hatî vî warê he. Hûn her dem dihata pê. Erê wela ez gorî. Em dîsa bihara li çoyê zozana. Em dîsa li hatî vê dê heta dîsa li bî bihar em dîsa li çoyê zozana. Serê zozan zozana hemiya li gerayî. Erê wela ez gorî. Ca dawetên heve çend roj in, çend şêv in? Çend roj in wela cana ji berê. Sê roj û sê şêva dawet li kirin. Lê niha bîne roj gi heta roja dî. Erê welahî. Ev mesela çend insan tên xwarinên we kî hazir dike kî çawa çêdike? Nawa wela şili quntêl tê. Erê ez gorî. Berê heve çêdiya. Ji berê me xwe çêl kir. Me 10 heywan şer jêl kir. Zergên birincê yên goşt yên qaliyê me li rêzil kir. Erê welahî. Ho ew nînin. Ho li quntê te yani. Belê. Dewlet tu ser çava hatê. Dayika min dayê te her ser xêrê be. Diştar razî be rehmet. Navê te bi xêr te xwe. Navê min xwe nave. Tu ji kî miletê tu ji kî. Wala ev mola bayê min e zava biraziyê min e. Erê wala ev warê me ye em li vî warî de Xwedê em dayîne em li vî warî de mezin bîne. Deşt û zozan ji Giverê heta behra Wanê me çêrandiye. Li vê milê Botanê jî em li hemî dewleta gerayîne. Elhemdê Xwedê û şikrê Xwedê dewlet serê Xwedê û kurên ger em li her dewletî serbestî. Em hevalê ilqê xanî, em hevalê rê û rêbarên xanî. Ez meta şehîda me, diya gêrîla me, ez xwe şehîda me, ez xwe gêrîla me. Xwedê Teala we serê me kêm neke, Xwedê ahlîgê û salîgê bêxidim umeta Mihemed. Hîn ji wê de heta vê de gav û gav qedem qedem hîn ser çavê me hatî. Xwedê Teala kêma heve neke, Xwedê Teala li her derî me serbest û serfirêz bike. Sax bê tu her hebî dayik. Holê em ê xistî vê tengê jî Xwedê Teala bînin hedaretê bêxin edaleteke qenc de. Erê wela Xwedê ji te. Dayê navê te bi xêr. Rewşen. Dayika Rewşen tu çawa nî? Ser serê me, ser çavê me, ka tu jî xêr hatî em gelê pê xêr hatina te keyfxweşî. Ev daweta mala xalê min e, ev eşîra mezin e. Em her demî li deşt û zozan heyî, nav û dengê me heye. Ev her demî nav û dengê me heye li her derî. Tu her hebî dayika. Xalê. min e. Navê te ele heye, navê te Rewşen, strana da Rewşen heye. Ne waya qey? Yani navê te ji xwe dewlemend û pîroz. Ev cihê bav û bapîrê me, em de av û edetê bapîrê xwe naberdî, jingên me xwarinê çêlkê cana em dî li quntê. Serketiş ji me Kurda hemiyê re. Ser serê min tot. Adetên hewayên dawetê çawa in mesela? Adetên me ha hol em hemî li çî dawetê êk. Em eşîra xwe em ê du re gel li başî. Em jingal girî xwarinê çêlkî em li dî li quntê ya kê be em çînê. Vêca em eşîra xêrgan e mala xalê min e. Em av û edetê bav û bapîrê xwe naberdî. Ser serê min tu biçî. Xêr. Tu her hebî. Serketin bij me hemiyar. Dayê navê te bixêr? Navê min Sabre. Dayê Sabre çawê tu baş î? Xwedê ser serim ser çavê min. Hîn çawa ne hîn baş î hîn jî xêr û silamet hatî ser. Xwedê te çi dawa te hese xêrê bi Xwedê ji te razî be ser ser. Ji kû dê hatî vî gundê tu Em Silopya hatîne ev jî pizmamê me em hatiye dahata wî. Maşallah hemî Silopya hatine. Ne mala we jî Silopya ma vî gundî pazî xwe yê dikin. Xwedê ji te razî. Tu her hebî. Tu gel sax bîn ser çavê me hat. Roja te çawa dimeşê? Tu çi karê dikî? Zarokê te çi karê dikî? Jinga malê malê dirîne çi nake erê xwe. Ya te bez rûniştine. Ema rûniş xwe re oda digere hewşa me jî xwe. Karûbarê malê bîkên te dike an tu dikî? Wala bîkê min dike. Te ji wê min nebijî bîkaniya lez û bes bika malê biya. Xwedê bîkê me baş e. Erê xwe. Ez carna nanî dibêje dibêje hîn bîne zaroka ve. Xwedê hizîrê bide. Xwedê te selametiyê bide. Gel sax bî ser çavê min. Hîn çarin jî gel xêr hat. Wellahî tu sax bî. Hatî. Tu gel sax bî û gel keyfa me şara te egî tu lê digere. Bername me xweş o nexweş? Nala ne te xweş e dengê Botan Sadiya min jî Botan e. Sabriye Botan. Sabriye Botan e. Ve me nêga paşinavê ya dayika xwe dît Botan. Bawer bike min jî dixwesta paşnavê min Botan be lê nebiye nasîb. Na paşnavê min Botan e. Yani Botan bawer bike îro li başûr da der way Botanê xweş tu der yani hev jî min nedîtiye lê ev jî qey hev hûliye. Hingî me hejekê me jî paşnavê xwe kir Botan ola. Ema guhurt ew ne ew bî. Ev çend sal heve kirî Botan? Vane 10 sal te he. Elif Botan Wal xerîbiya ez gelê silava jere dike ez her du çavê maçî dike. Yê wê hevalê hemiya. Silavê min ji wê hevalê hemiya re heye. Sax bî tu her hebî. Xêr û xweşî da xatirê te dayî. Navê te bi xêr dixwe. Ayşe ez navê malê ez bûka mezin im û ev daweta tê min e mala Sûriyê ne xêrikî ne. Hezar carê ser xêrê bê. Dawetên he çend roja dewam in? Xwedê hinek du roja lê din, hinek şevkê lê din, hinek şeve mesela ji pêşeyê rojkê jî lê din. Ev ev govenda dilehîzin ho ev ji ber re sê gavî ye, çar gavî ye. Sê gavî ye. Ev daweta sê gavî ye mêjê ya tilya ye. Çend çeşîtên dawetê tu zanî bilehîzî? Xwedê ez gelkî nizanim ve qe çeşîta bileyzim. Her Allah. Hema sêgaviye tu zanî. Ez sêgaviye zanim, ez eblekera zanim. Em zanin yani em ne hev de zanin. Tu xwe kî miletê tu ji kî miletê? Ez ji miletên Sêbînê me, ez bûka vê dê me û ez ne poşma me. Tu min Sêbînê xwe yan gundên wê? Em gundê wê ne, malbata min Stenbolê ye. Belê kî ji gundê min Sêbînê? Tilminarê. Kî ji? Tilminar. Tilminar. Ah. Ser çava xêr û silamet tu Nisêbînê heta Silopya Rencî tu xêr û silamet hatî. Ji xwe deştan razî. Erê wala ji vê de heta Sêbînê. Ez gelek silava ji miletê xwe Nisêbînê re dişênim. Ev mêvanê hatî ser serê min û ser çavê min hatin gelek xêr hatin û aqûba serê hemû çika û em bi daxwaziya heps û zîndana berata we dixwazin û gelek silavê xwe ji hepsçiya re dişênin. Me divê ev şerê heneke çika heneke îptal bê me divê xweşî bikeve dinyayê de û em silava ji hem tenê hepsiya re dirêkim. Sax bê tu her hebê bimînî xêr xweş. Tarazî vê ser serê min ser çave. Dayê navê te bi xêr dixwe. Navê min Esmer e ez eslê xwe Şirnexî me. El vî gundî zewicî me ev mala tiyê min e daweta wan e hezaca ser xêrê bi îşila. û erf û edetiyê me kurdewarî ye yanî ez çi ji te re bêjim biçikê werê heca nom nahê elê bûjna xweş hewe hemyal xwe. Estağfirullah. Yani davetên hewe çend roja dewam Xwedê ewlê sê roja dewam dikine ma niho rojge dewam dikin şêvgê û rojge em dawetê dikîne û ez silav û rêzê min ji Kurda hemiya re heye ji cemîê Kurdê her çar parçê Kurdistanê re heye û dawetên me ji gelenegîya me ye ev û em dawetê me du govî hene sê govî hene. û em yo hilovêtinê em jî bo bilekanê heye û şêxanî heye û. Daweta te ji holê xweş bî û. Nara daş min re nekirîne. Çira? Xuda ez nizam. Dawet hevala te re jî nekirî. Nalaş min û hevala min re nekirî em xerîbî lew manê qey. Ama îro. Xerîb em bûkê wan em ji wan e. Zanê îro em ê vê daweta he min jî daweta xwe nekiye temaşevanê hêja em ê vê daweta bixî ser navê xwe her sê gav. Em ê ji xwe re bireqizî sankî dawetên me yan. Ferq nake ez goyî ferq nake belkî hingî taziya nake hingî tazî hebûn niha werê nînin li vê dê tazî ne li vê dê dawet in. Xweş e mesela kêf xweş e eşq xweş e mesela çikê wê me divê vê ci ev şerê ha ev xwîne hene me divê xweşî bikeve dinyayê de me divê deriyê hewsê zîndana vebê me divê ev girtî henekê me divê kurd bibê bîrlêk me divê însanetî hebê kurd û tirk em birê hevdû ne. Saxbî tu her hebî û tu jî ser çava bî mêvanê Ser çava û kêmasî gew me hebe em lêbûyîna xwe. Wey min gotî te her sê dawetên me her sê got jî dawet nekiye. Temaşevanê ji îro em ê bireqisî heta îvoyê em vê dawetê ji xwe re hesab bikî. Lê ji xwe îro jî ser xêrê. Birên me ne û birên me ne û hûn hemî ser çava hatî û silava min ji her çar parçeyê Kurdistanê re heye û silav û rêz. Tu saxbî tu her hebî. Navê te bi xêr? Cahide. Tu çawa nî tu baş î? Gelê saxbî memnûn lê bes bila vero. Ne weya. Dawet her ser Gelê saxbî memnûn ser Tu ji kê hatî? Saxbî insan çavatî ez ya vî gundî me gundê Seyran Tepeya Xêrê ya insan çavatî. Maşallah gundê her jî xweş e û îro xem li rewşa her jî gelek xweş e. Belê belê gelek xweş e insan çavatî belê. De bila xwe. De bila ser sirê min. Navê te bi xêr? Tuğba. Tu çawa nî tu baş î şila? Saxbî ser çava. Dawet her ser xêrê be. Diştar osî be. Roja te çawa dimeşî xweş î nexweş î? Gelek xweş e. Tu ji kê de hatî vê de heval Tuğba? Ez Silûpî hatî me. Belê. Dewla hûn ser çava hatî. Tu zanî tu hemî çeşîtên dawetê yên govendê tu zanî bi dawet bikî yan tu nizanî? Belê ez zanim. Mesela çend çeşîta tu dizanî? Pênco. Em yekê tenê dizanî tu çar ji me pê dizanî. Belê rast e. Îro tu pênca dizanî em yekê dizanî. Me bi elimî neva çarên dijî em bizanî dawetê bikî car. Bila ser çava xwe. Kê tu elimandî te xwe xwe elimanda? Ez xwe elim neke. Belê. Mereq biyanî te elim. Erê xwedê. Tu malda tenê car? Na wala daweta dest elim Belê. Belê malda tenê tu xwe bi elimî dawetê. Na wala na ez daweta da elim Hûn tu Silopya kî mehelê sekin? Dicle Mahallesiye. Belê. Bila tu her hebî, tu xêr û xweşiyê de bî û spasiya te dike û xatirê te. Ser çava abi. Xêr. Tu her dem holî serin û govend û dîlana de bî. Ser çava. Navê te bixêr? Aysel. Tu çawa nî tu baş î şila? Başim Xwedê ji te razî be. Hûn çawa? Ji kê de hatî dawetê îro? Xwedê em Silopî hatînî. Hûn çi miletê hûn çi eşîrê? Xwedê em xêgînî em îro hatîne dawetê. Daweta em maşila gelek xweş e. Govenda dîlana hewa yanê îro her dem hûn hûlê xêr û xweşiyê de. Xwedê ji te razî be rehmet dayê bavê te. Roja te çawa dibore yanê xweş nexweş mal te tu çi karê dikê tu çi îşê dikê? Xwedê xweş e em mal danê em dahatek çê be em tenê wekî dê em malê xwe danê. Barê malê yanê. Te îro vê de çawa dît yanê xweş nexweş? Xwedê gelê xweş e bihara xweş e. Ve çi qas tu neçûyî daweta? Xwedê ve gel gem neçûyî. Mesela nayê bîra te. Bes sol îsal em çûyê yanî. Baş e ji xwe sala borî dinya nexweş bî nexweşî hevî kes naçe daweta ne? Ê rast e nexweş bî. Ew da va du salên he îro hemîşke derêxe. Û bende dernekeve bila ka mal xwe malê bila zarokê xwe hî ke. Xwedê xwe hî noketine. Ew kî va çi? Ew çitine. Winda bûye ew. Ew jî hatiye çiwa firavînê bixwe. Ne govendê ye. Na Xwedê ew dahatê noketine. Hatiye dawetê û nehatiye. Xwedê hatiye vê dê lê çiwa firavînê bixwe. Ez bi hatiye vê dê tê kurgê xwe jî teslîmî wî bikî tu ji govendê dernakevî heta govend. Ketine. Xwe nake. Îca xwe noketine. Jê re dibe. Em wê em ê rexne bikî nexwe xwe. Ay Xwedê ma. Em ê bidî dawê kî deqene tu daweta xwe. Ay ma ne xwe nake ba me xurtî tîne kir. Bila tu her hebî tu bibînî xêr û xweşî de. Xwedê ji te razî be ser çavas. Ma navê te bi xêr xwe. Navê min Feteh e. Bê Feteh tu çavê tu başî. Ser sere min gel xêratê. Xwedê şa razî bet. Maşallah hulî me şol û şopkê te fekî hulî xemlo te hulî pîroz bi gel spehye me gamî çendî pirs bikî gelo hûn çi miletî hûn çi eşîrî Em xêriganî. Belê birayê min. Ji me re li bêje babgê me li bêjine Kirmanca. Em û xwe em ev aile he aile ma mala Sûrênî li bêjine Hecengê Emû Sûra. Ev dawet jî ya neviyê wî ye ya Ezêr e. Belê bira. Dawetên me ji berê sê roj û sê şev bî. Dihol û zirne dewamî dihol û zirne sê roj û sê şev bî. Vêca niha bûye rojek. Rojek tenê bî. Malê me genelekî me ji berê li me goreyê me niha spehîtir bî. Belê. Vêca ev qa insan mal sere hatî, milet hatî, hûn çendan xwarin didîn wa cil û libasên wa holê hemî zaten sen çand ser çandêr xwe kirine yani hemî dîrokî ne yani cil û libasên heve hemî kiras fîstanên dayikên me, xwişkên me, şol û şopkê te yên botanî yani dema em holê xewla botanê dibînî em gelek kêfxweştir dibî. Axlab çanda me mane zaten em Kurd genelekê me Kurdî ye yani me li vê dewamî milet hemî geyîma Kurdî wegirtin. Û piştî wê jî mesela deweta me niha bûye rojek. Ev he xwazgînî û taştî êk e. Heta êvarî heta êvarî deweta me heye piştî wê jî xilas li be. Ev însanê hatî vê jî hemî qunêtê me in mirovên me in. Hemî jî ser çava hatî Xwedê xêra hemiya jî mezin bike. Em sîpasîya xwe ji hemiya re jî dixwazî. Belê. Tu her hebî, hûn her dem xêr û xweşî de bî. Spas. Razî be, hûn gelek sax bî, hûn jî gelek xêr hatî, ser serê me hatî, Xwedê xêra we mezin ke. Gelek sax bî. Gelek memnûn, gelek sîpas. Ber temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe Newala Qoça girêdayê Silopya pîşbeyê çiyê Cudiyê Mirada em hatine dayo bername xwe. Pêşerojê de Gund diyê cida, zozan diyê cida, bajar diyê cida, dîsa em mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şer û xatirê hewe.